Ji ekranên Stêrk TV bi bernameya Pirsa Me Xelata We bi xelekek nû re ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja. Îro me berê xwe daye herêma Amûdê li gundê Sinceqa Se'dûn. Em ê di nava gund de bigerin. Em ê gundiyan bibînin, li rewşa wan bipirsin. Pirs û xelatên ku di destên me de ne, em ê bi gundiyan re parve bikin. Lê belê wekî her car, pirtûka ku me ji vê hefteyê re amade kirî, em bi hev re nas bikin. Ji bo deryaya şeveqa bi milyonan pêlên azadîxwaz di nava dilê xwe de hembêz dike. Ji kulîlkên ku bi tîrêjên roja naçe ava, çavên xwe li jiyanê vekirine. Ji giyana bazên tolhildana afirandina çanda welatê agir û rojê. Ji rêhevalên keç û xortên govenda zayîna pîroz digerînin. Bi van peyvên ku bi hestên te nikre hatine hûnandin, diyariya pirtûka jana peyvan hatiye xêzkirin. Bi peyv û hevokên wiha, gurisek helbest ji nava xeyal û ramanên nivîskar û bi pênûseke bedew li ser rûpelên pirtûkê herikîne. Pirtûka jana peyvan ji aliyê nivîskar û helbestvan Necim Abdullah ve hatiye nivîsandin. Pirtûk, dîwana yekem a nivîskar e ku bi zimanê kurdî hatiye nivîsandin. Nivîskar, hemî hest û ramanên xwe di nava malikên helbestan de hûnandine û ev pirtûka navborî pê xemilandiye. Di rêwîtiya pênûsê de bi hunereke bedew ketiye ser rê û barê hestên xwe avêtiye ser milên pênûsê da ku xwîner bi hemî şêweyan jê sûdê bigire. Pirtûk ji weşanên Akademiya Şehîd Şîlan Baqî ya Wêjeyî ye. Di sala 2017 de ji Weşanxaneya Şilêr li bajarê Qamişlo hatiye weşandin. Dîsa jî dema we xweş be temaşevanên hêja. Wê mijara xeleka me ya vê hefteyê li ser helbestvanekî me yê klasîk yê bi nav û deng e. Lê em ê navê wî nebêjin ji ber ku navê wî bersiva pirsa me ye. Pirsa me ya vê xelekê jî ev e. Strana Bêtûcan ya bi navê Axîna te nalîna min helbesta kîjan helbestvanê klasîk e? Em ê navê çar helbestvanan bêjin, yek ji wan a rastî ye. Bi vê pirsê li gel xelata xwe em ê derbasî nava gundê Sinceqa Se'dûn bibin, gundiyan bibînin, bi wan re parve bikin. Wekî her car yê ku bersiva rast zanê em ê xelatên xwe pêşkêşî wan bikin. Haydê em bi hev re niha berê xwe bidin nava gundê Sinceqa Se'dûn. Çaxê we bixêr. Merhaba ji we re. Hûn çawa ne? Baş in. Merhaba ji we re. Kam bên cem we rûnin? Çawa ne? Baş in. Hebû merhaba ji te re. Ehlen û sehlen. Çawa yî tu baş î? Baş im elhamdulillah. Sihet çilo ye? Walla baş. Baş e. E baş e. Yanî li gorî emrê te sihet baş e. Emrê me 83 sal e. Emrekî dirêj be înşallah. Ya bo kam te nas bikin? Navê te bixêr. Nûnê Hetibûn. Erê. Sinceqa Hecî Sadûn. Hûn berê xelkê gund in? Em berê ji welatyorîn. Hûn ji kîjan ji aliyê bakur hatine? Eh. Erê wê çaxê wê dema ku sînor nebûne? Eh. Erê. Kuştin der û talankirin hebû wê çaxê xelk riviyan. Erê. Axetî bû. Erê. Ê axa ê got xwestin dikuştin. Ê xelk rebiyan hinek ji feqîrî û hinek jî tirsan. Erê. Ya bû yanî teqrîben çend sal bûn hatine vir çêbûye? Em em hatine Sûrî di. Bi dabet. Sedsal çêbûye ye? Na. Yanî wek malbat sedsal çênebûye niha. Emrê gund çiqas heye? Emrê gund zûde ye. Gelkî kevne ne? Gelkî kevne. Navê wî ji ku hatiye? Navê wî wexta em hatin digot Sinceq. Erê. Ê Sinceq tê mana çi yanî? Mana çi bû? Ê wek mintîqakî. Erê. He wilo meşbûh mintîqê. Ez ê pirsekê ji te bikim girêdayî mesela helbesta wana ye. Ji xwe bernameyê me ev e. Em pirsekê dikin û yên ku bersiva rast zanî em xelatekê didin wana. Em ê wê pirsê ji te bikin te zanîbû em ê xelatekê bidin te dibê. Kerim. De ev stranek Bêtûcan heye. Bêtûcan tu bi navî hesiyayî. Hunermendeke fenane distrênê. Erê. Straneke wî heye axîna te nalîna min. Navê te nas kir. Erê. Ew helbesta şairekî kevn e. Erê. Ew ya kî ye? Ez ê navê çara bêjim te. Tê ji min re bêje ya kî ye. Yan te yan heke ya dî jî zanîbê wê ya dî jî bersivê bide. Çê dibê? Erê. Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanê, Feqiyê Teyra, Eliyê Herîrî. Ya yekî ji va her çara ye. Ez dibêm belkî Eliyê Herîrî bû. Yanî tu dibê belkî ew bê? Eh. Erê. Te nas kir kîjan helbeste ne? Erê. Ew ew kevn e. Gelkî kevn e a. Eh, ew gelkî kevn e. Erê. Ez dibê 100% wê ew e. Yanî gorî te dibê 100% ew e. Û ku şaş be mesela. Û şaş be. Şaş be şaş e ne? Ya dê tu çi dibêjî? Ez nizanim. Ez nizanim. Ey tu bersiva wê tu nadî. Ez nizanim. Ka yekê bêje min çar nav gotin. Birêz na me nizanî em ev dîs nizanin welle. Erê min çar nav dane te têkî ji wan re belkî hema şansê te yek ji wan re rast. E kîjan tu dibêjî? Ez ê bêjim te Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Feqiyê Teyra û Elî Herîrî. Am ji weke apê me. Apê min çi bû? Ya te çi bû? Elî. Elî Herîrî. Ê te jî tu weke apê xwe dibêjî. Yanî ya we her duwa jî ev e. Û got şaş bê. Şaş bê, şaş bê ez ê ya rastî ji ber bêjim. Ji xwe rast be em ê xelatekê bidin me. Ê em jî hêvî dikin ku rast be. Tamam tiştekî dî dibêjin. Tişkî dî dibêjê. He? Min got tiştekî dî dibêjê. Şit saxîya te. Wey tu sax bê, ter hebê û min xêr û xweşiyê de. Wey sax bê, ser çavê. Merhaba ji te re. Ser çava ehlen û sehlen. Çawa yî tu baş î? Sax be Rabbî Xwedê ji we razî be. Merhaba kam te nas bike? Bedîa Zilfo, Sinceqa Hîs Saadûn, Hevseroka Komînê a Şehîd Yûsif. Hevseroka Komîna gund? A gund im. Çawa ye? Karê komînê di gund de çawa ye? Baş e, xweşik dimeşe, serkeftî ye. Yanî wilo gundî û bar alîkar in? Alîkar in e. Niha gund gelekî mezin e. Ev heme tenê komînek pê heye yan çawa ye? Li Viyalê komînek e û li Wiyalê Cadê komînek e. Du komîn in. Sinceqa Hîs Saadûn du komîn in. Komîna de a Şehîd Ehmed Hebîb e. Yanî tu ya Viyalî xetê yî? A Viyalî xetê min. Û çawa ye tensîqa bi hev re heye hûn her du komîn? Ê na bi Xwedê ew pir ne tev tiştayî bes dirin jê re ji wan diweqînî vir û dike bes ne wilo em bi hev dû re na. Na em ne. Ew karê wî alî dike tu min karê wî alî dike. E. Herekî karê xwe dike. Wekî dî gundî û bara alîkar e? Gundî na bi Xwedê tê şixulê xwe dimeşînî bes alîkar na. Yanî alîkariya karê we nake? Na. Ê baş e zehmetî ma zehmetî ji wir çênabe? Na zehmetî çênabe xweşik derbas dibe bi rehetî. Ê ka em pirsekê ji te bikin. Ji xwe navê bernameyê me pirsa me xelata we ye. Em jî hat derbasî cema bûn em pirsa xwe ji we bêjin û heke hûn bersiva rast bin ji bo em xelata xwe bidin. Hûn çêr hezir in? Em hazir in. Temam, pirsa me ev e. Strana Bêtûcan ya bi navê Axîna te nalîna min. Helbesta helbestvanekî kevn e. Ya kîjan helbestvanî ye? Ez ê navê çara ji te re bêjim û tê kî ji wa bêje. Çê dibê? Çê dibê. Te ev stran bihîstiye ne? Me bihîstiye. Temam. Te ya yekê Melayê Cizîrî. Di do Ehmedê Xanî, sisê Feqiyê Teyra, çar Elî Herîrî. Firqê Teyra, a Beytocan gi dibêje Firqê Teyra. Dema tu wilo cedid bê ya wî? A wî. Tu jê bawer î? Ez jê bawer im. Yanî tu naguherê meselen? No ez naguherim, ez jê bawer im. Û ku şaş bê? Î şaş bi bere her. Şaş bi bere her. Yanî xelas tu pê razî tu ji me naxeyidî? Na ez ji we naxeyidim. Ey tamam em ê bînin ser wê. Rast be em ê xelatê bidin te û şaş be ji xwe me bersiva rast te bêjin. Çam tamam. Ê kêfa we hûn zanin. Eva hûn zanin. Ey tamam baş e te her hebê. Ew merheba ji we re. Merheba. Çawa tu başî? Merheba. Çawa ne başî? Ew ne ku derin wilo me hat? Xwedê me herin miye kwînî debîhayî me herin bînin. Ê baş em em gihan ba. Ser çawa. Çawa tu başî? Sağ ol elhamdülillah çawa. Kam te nas bike pêşî? Ez Ferhade yo min ji bajarê Sinceqa Sadûn im. Hûn berê xelkê vir in? Em berê xelkê vê de ne. Tu çi karî li vir dikî? Xwedê dikana min telefona heye ez dikana telefona de me. Karê te xweş e? Wallah baş ne gelek. Pê razî? Wallah min kî pê razî ne gelek. Çima nekî? Yaxî xelayî ne mûsimeyî ne tiştek heye şixul tune. Tu zû de vî karî dikî? Wallah zû diz vî karî dikim bes min ji dev şixulê telefona berda dîsa ez lê vegerim. Te wextê te dev jê berda tu gelekî mayî. Erê teqrîba çar pênc sala min ji dev berda. Te çi kar dikir wê çaxê? Xwedê wê çaxê ez çûm Kurdistanê Dihokê. Ez sala ser qelaba mam û dîsa ez vegeriyam vê dem eskeriya xwe kir û dîsa ez karê telefona vegeriyam. Ka em ê pirsek ji te bikin. Em ji xwe ji televîzyona Stêrk TV ne tê pirsekê dikin yê ku bersiva rast zanî bi xelatê didin. Ma tu jê hazir î? Wallah em hazir im. Hazir im. Yanî got te rast got em ê xelatekê bidin te. Te rast negot jî belkî ha em pê fikran bidin te. Yella çê dibe. Tamam. Te stranê Bêtûcan tu lê guhdar dikî? Bêtûcan wallah ne gelekî. Erê. Yanî tu stranê hinka nas dikî? E. Stranek wî heye navê Axîna te nalîna min. Te nas kir vêya? Na wallah. Te dibêjî ez digerim li vê dinê sebra dilê xwe nabînim. Ez vêya zanim. Aha te nas kir ne? Ew stran helbesta helbestvanekî kevn e. Tamam. Ya kîjan helbestvanî? Ez ê navê çara ji te re bêjim, tu yekî ji wan bineqî. Kavîş. Tamam. Ya yekê Melay Cizîrî. Di do Ehmedê Xanî. Sisê Feqî Teyra. Çar Elî Herîrî. Min navê çara ji te re Ê ka ji navir bêj navê. Ez ê ji te re vegerênim. Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Feqiyê Teyra, Eliyê Herîrî. Feqiyê Teyra ekîd ji Teyra tê. Ekîd e. He Feqiyê Teyra. Yanî tu dibê ew e. He ew. Yanî wilo tu cem xwe dibêjî yan? Wallah ew e ê me ev cewaba min e. Tu naguherî. Na. Yanî em çi bikin jî tu naguherî. Derbo yek. Û em biqeherin û bixeydin. Biqeher xwe di erdê bide ew e. Tamam em ê bimînin ser wê. He. Ew ew meşter got. Got go rast be, me got go rast be em ê xelatê bidin. Yêvayê min bi cewaba xwe da te. Go şaş be. Ya şaş be çiqas ez çi bide? Ez kenzê xwe bide. Walla dibe belkî. Bêj. Yani her tişt dibe hat vî welatî de. Ê walla va em cewaba xwe da te ka tu bêj. Tamam em mînin ser wê. Ta em ê bînin ser wê. Tamam. Xwazim mîn serê dixwazî yeka dibêj kêfa te yî. Na na ev pirsa me ev e û em ji te dipirsin. Ê xelas min ji te re got feqê te îra. Xelas em ê jî ser wê bimînin. Tamam. Merheba. Çawa ne baş e? Merheba ji te re. Merheba ji te re. Çawa yî tu baş î? Merheba. Çawa yî? Şlonek, şixbarek. Ka ez bêm cem we. Ez bêm. Hûn çawa ne? Halê we çi ye? Hûn baş in? Merheba ji te re. Hûn baş bin em baş in. Walla em jî bi dîtina we em baştir bûne. Ya ehle û sehlen. Em te nas bikin pêşî. Mehmûdê Hecî Birê Sinceqa Hec Se'dûn. Wan berê ê gund in. Em ji esasê gund in. Erê, zaroktiya xwe ve tu di gund de yî? Zaroktiya xwe de. Ê ka tu dikarî ji me hinekî behsa gundkê xwe bikî, demê kevin de çawa bû? Walla demê kev gund baş bû û ana jî baş e bes berê em tev di malek bûn. Eşîr meşîr tune wilo em tê nedifikirîn digot filan kes layê apê min, filan kes layê xalê min e. Em tev di yanî kermêtî, badînî vir di wê de giş tune bû. Ehzab giş tedî wilo kesî qal wilo nedikirin. Digot em kurd in. A digot em kurd in. Civata we xweş e wilo em hatin ketin nav civata we. Ehlen û sehlen bi te û ser çavan te hatî. Hûn her hebin. Ka em ê pirsekê ji we bikin. Ji xwe em ji televîzyona stêrk in. Em tên navê bernama me pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin yê ku bersiva rast zanê em xelatekê didin wan. Em ê pirsekê ji we bikin hûn hemû jî ka bersiva xwe bidin. Kî ji we rast bêje em ê xelatekê bidin. Camêr ka bêje. Camêr ya xwe dibêje. Pirsa me ev e, Strana Bêtûcan ya Axîna te nalîna min. He helbesta helbestvanekî kevn e. Ya kî ji wa ye? Ez ê navê çara bêjim, yek ji wana rast e. Hûn ê bêjin kîjan ji wa ye? Ya kî ji wa rast be em ê xelatekê bidin. Ka bêj kirim ka bêj. Hazir e. Ji bo te jî ye temam? Erê. Ê destpêkê Melayê Cizîrî. Dido Ehmedê Xanî. Sisê Feqiyê Teyra. Çar Eliyê Herîrî. Ez te re vegerînim. Na Feqê Teyrayê. Feqê Teyrayê gerek. Tu dibê Feqê Teyrayê. Ez ez wilo dibêjim. Tu wilo dibêjî. Tu dibê kîjan e? Min çar nav gotin. Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Feqê Teyra, Elî Herîrî. Melayê Cizîrî. Ê te dibê Melayê Cizîrî. Û xalêm jî dibêje dibê Feqiyê Teyra. Wilo nizam ez wilo ilhamek wilo Xwedê ez dibê qey ew ez dibê qey. Wilo çika strana yanî me wilo gelkî çika xwe nedayî te rast be. Ji ber ku kevn e helbestva ji helbestvanê me yî kevn e û yê me yî kevn bêhtir di wêjeya kurdî de naskirî ne. Ji bo wê me got em ê ji we bipirsin helbet belkî hûn bêtir zanibin. Eger şi'r ba em ê bigota. Ji xwe helbest e, şi'r e, kiriye stran. Ew şi'r kiriye stranê. Evaya Ahmedê Xanê ye evaya. Tu jî dibê Ahmedê Xanê? Erê em ez jî dibêjim. Wallah. Û tu jî dibê Melayê Cizîrî? Melayê Cizîrî ez dibêjim. Û Ahmedê Xanê tu dibêjî? Ez Lê çima guhertiya xwe? Ê ne min got belkî te got stran. Helbest e. Helbest. Ew helbest e. Bêtûcan kiriye stran dibê tedî dibêje yanî pê di strênê dibêje ez digerim li vê dinê sebra dilê xwe nabînim ey stranê wilo xweş dikî. Berê. Êm ez dibêjim Ehmedê Xanê. Te dibê Ehmedê Xanê. Te bersiva xwe guhart. Erê min na min got qey te got stran lema min wilo. Xwe stran e. Niha bûye stran. Stran wilo ye. Wê te jî Melayê Cizîrî? Melayê Cizîrî ez dibêjim. Min ewil e. Ewil e here min ewil e. Nizanim te tu got yani ya ewil te got Feqiyê Teyra ya duwa te got Ehmedê. Qeyo em em misemem ser Feqiyê Teyra. Xala dîsa tu vedgeriya xwe. Ez vegeriya xwe. Û ya te tê biguherê yan na? Tu naguherî. Yani em bimînin ser wî. Ê te jî em bimînin ser Feqiyê Teyra. Bimî ser. Tamam em ê binerin. Ya kî ji we raz em ê xelatekî bidin we. Ji xwe ya we her duwa şaş bê yani ku heqî hebe gerek ez her kî xelatekî ji we bistînim. Wallah xebera em bid em misteedin bidin wallah. Way hûn her hebin destê we sax bê. Spasiya we dikim. Merheba. Çawa ne? Baş e, kam bîncim te merheba ji te re. Hela ehla wesahlen serçava. Çawa yî tu baş? Baş elhamdulillah tu sax be ji te razî bim. Kam te nas bikin? Zekiya. Hûn ji xelkê gund Zekiya? Ez Siceqê. Erê xêr e li vê derê hûn sekinî. Xwedê min hêviya seyarekê ne me bisekinim herin sûkê. Ev çi xas sekinî? Xwedê bi saetek. Ev saetek vê derê. Wallah saet. Ev jî rastî wiha de. Erê wallah seyare tune rajin me. Her car wilo dibînin yan? Xwedê gelek cara seyare tune ji nîro pê ve piştî nîro seyare tune ne. Yanî her carê hûn tên vir dibînin hûn şansê xwe. Hebe hebe tune bim vedigerin malê. Yanî li vir seyare ê rê hene yan seyare ê medeniyan e? Xwedê ê rê yek hebû we bas ew jî rojê di cara sê cara rû tê xwe sekinî yê yek tenê yê yana ê mey medenî ra cin me. Yanî ha li vir hinekê dî bimîne tê erê malê. Ez hema dirim sûkê ez hem malê ho. Tê bi qehrê. Erê wala va saetek ez hem malê bes. Ez vê sûkê xwe heram bike. Heta ez herim sûkê bikon hatî girtin. Ez vê data saetek em li vê derê ez ji xwe li vê derê. Wan de çi bûn vê dekê. Tamam em ê pirsa xwe ji te re bêjin. Strana Bêtûcan ya navê Axîna te nalîna min. Helbesta kîjan helbestvanî ye? Ya helbestvanekî kevn e? Ya kî ji wa ye? Ez nava ji te re bêjim? Ez ê çar nava ji te re bêjim ser ser te hesan kirin. Kirin. Ya destpêkê Melayê Cizîrî, dido Ehmedê Xanî, sisê Feqiyê Teyra, çar Elî Herîrî. Na Ehmedê Xanî. Tu dibê Ehmedê Xanî. Tu jê bawer î? Ez bim Ehmedê Xanî. Tu strana wî nas dikê eva ku me behs kirî? Derî godar kiriye carna? Ew dibêje carna. Yanî te ew stran godar kiriye? Xwedê nema nizanim. Nisa. Dibêje ez digerim li vê dinê sebra dilê xwe nabînim. Erê ew stran. Tu dibê bersiva te Ehmedê Xanî ye. Ê me zim Ehmedê Xanî strana wî ye. Û go şaş bê. Xelefa me Xwedê. Tu aciz nabî. Na ez aciz nabim. Tu kerbê seyarat serê me bi dernaxe. Na ya. Pirsa me ew e şaş bê tu tu aciz bê tu. Na na. Hûn ber de me ji gund. Na wala min bernadin gund gund gundê we ye. Tu bersiva xwe çê bawer ya firsetekê bidin te ji bo tu biguherî. Xwedê nizanim. Nizanim. Tocan. Eşk san wala hiç nemazam. Ez jî nemazanim. Ya di Ehmedê Xanî. Ah. Tamam em ser wê bibînin. Firseta dawî. Nizam. Kêfa te ye. Xelas ew. Tamam em ê ser wê bibînin. Rast be em ê xelatê bidin te. Şaş be ji xwe min bersiva rast em ê ji te re bêjin. Tişkî dî dibêjê? Saxiya te. Spasiya te dikin. Sağ ol. Merhaba. Çawa ye? Başî. Cê xwe cê xwe. Em bên cem te. Merhaba ji te. Çawa? Çawa yî tu baş î? Ana sağ sana ser çawa. Ka em te nas bikin pêş. Navê Ferhad e. Sincaqa Hesadûn. Ji xelkê gundê kevn e. Em xelkê. Ka tu karî jinkî behsa gundê xwe bikî çi li gundê we heye? Yanî bi giştî jiyana wê çawa ye? Jiyana wê zîraet e. Berxin pez e. Mozifin nav hevala dikar dikin gelek ji wan heval. Ev bêtir zîraet yanî em zîraetê girêdayî. Çandiniya îsal çawa ye? Xwedê mûsim tune bû. Baran tune bû tedî. Ji ber wilo mûsim tune bû. Seqê jî nisbe gelkî cem e kêm. Bes heyî bes kêm. Mûsim îsal Tiştek tune bû. Bersiva te rast e. Feqî Teyra bersiva rast e. Ew helbest ya Feqî Teyra ji bo jî em ê xelata xwe bidin te. Xelata me jî ji xwe ev pirtûk e. Pirtûka ew jî ya helbesta ye bi zimanê kurdî hatiye nivîsandin. Em te pîroz dikin. Tiştekî dibêje dawî de. Sersaxiya we û serçava hûn hatinin Steyrik TV ameyê û serkeftin ji we re. Hûn sax bin. Û destê we jî sax bê û ji bo mêvanperweriya we jî em spasiya we dikin û em niha xatirê xwe ji we dixwazin em ê herin. Bi xatirê we bên xêr û xweşiyê de. Belê bersiva te rast e. Feqê Teyra bersiva rast e. Ew helbest ya Feqê Teyra em ê xelatê jî bidin te niha wek me soz te re dabû. Di ev pirtûk e xelata me em din te li te pîroz dikin û me te me te xelateke nexist. Tişkî dibêje Camêr. Na wala spasiya we dikim û ser sera û ser çava hatin. Em jî spasiya te dikim û kêfxweş bûm dîtina te. Em niha xatirê xweş te dixwazin. Xatirê te. Em ê careke bên cem te şev vêka. Bi şekir ser te ye ne li ser me. Te bi xatirê we ser çava. Te bersiva rast Feqiyê Teyran e, ya xalê min rast e, ya te şaşbûne Melayê Cizîrî ye. Ji bo ez ê xelatê bidim xalê xwe û ya te jî ji xwe xelata te wê tune bê. Em ê xelatê bidin we. Ev jî kerem bik. Ev jî ev jî helbestê kurdî ne. Em ji we te pîroz dikin vê. Çikî dibêjî? Ez teşekiriya we dikim. Hûn sax bin û karê we karkî baş e. Hûn milet yanî derdê milet didin naskirin bi alemê û bi televîzyona û bi însanêtiyê. Saeta wê. Tî dibêje tişkî dawî de. Saxiya we wela ez we spas dikim û vê hatina we îna milet ez gelkî we spas pir kêfxweş bûm bi rûniştina bi we re. Her hebin. Em jî kêfxweş bûn hûn dîtin. Em niha xatirê xwe ji we dixwazin û bi xatirê we hûn bimînin di nava xêr xweşiyê de. Heyanî carek din em hevdû bîn. Bi xatirê we. Bi xatirê we Hecî. Bi xatirê we. Hûn di xêr û xweşiyê. Feqîyê Teyran di helbesta xwe ya navdar de wiha dibêje, Ey av û av, ey av û av, ma tu bi eşq û muhbetê. Mewc û pêlan tavê belav, bê sekne û rahetê. Bê rehet û sekneyî. Yan aşiqê baxê xwe yî, yan şibhetê qelbê me yî, ji eşqa kê natebitê. Ji navdartirîn wêjevanê klasîk ê kurdî Feqîyê Teyran e. Dema ku em xwe berdidin deryaya wêjevaniya kurdî, bêguman navê Feqîyê Teyran bi nirxekî bilind derdikeve pêşberî me. Feqîyê Teyran ji mezintirîn helbestvan û wêjevanên klasîk ên di dîroka wêje ya kurdî de ye. Di roja me ya îro de pêwîst e em Feqîyê Teyran bi wêjevaniya wî, helbestên wî û zanista ku di helbestên wî de ye nas bikin, bixwînin û ji ber bikin. Her wiha zarokên xwe jî fêr bikin da ku nifşên bê nas bikin çiqasî wêjevaniya kurdî dewlemend e. Di vê babetê de me mijara xeleka xwe ya vê heftiyê wêjevanê me yê qedirbilind Feqiyê Teyran hilbijart. Bi pirsa derbarê wêjevaniya wî de me berê xwe da gundê Sinceqa Seedûn yê girêdayî bajarê Amûdê, di nava gundiyan de em geriyan me rewşa wan pirsî, her wiha pirs û xelatên xwe me bi wan re parve kirin. Li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin. Ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû û mijarek nû re bimînin bendî me, niha jî hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.